Serkeftinên ku em di paytexta DAIŞ'ê de Reqa em pêk tînin. Ev ya him DAIŞ pê kêfxweş nabe, him derdor wekî em bêjin her kesê ku dixwaze vê hemlê engel bike û ewaiqa li pêşiya wê nadeyne. Ji ber wê jî diho bi rengekî êrîşên ku hatin kirin. Em dikarin bêjin ev êrîşana wekî ku teqrîba 100 kesî ji DAIŞ'ê cilê me li xwe kirin û erebê hevala yanî ê bi rengê ê weke quwetê me ê qesed û alê wan danîna ser û bi vî rengî êrîşê xwe nî hovane pêk anîn. Ev êrîşana jî û ev kesên ku hatibûn em dikarin bêjin evana ji milê Dêrezorê ji milê rejîmê hatin. Yanî em dikarin bêjin ev ya jî weke yanî muamerekê em dikarin bi nav bikin. Ji ber ku ji milê Dêrezorê hatin û vê êrîşê pêk anîn. Hedefê wan ê esasî çi bû ji bo vê êrîşê? Ji bo ku bixwazin ev kesên ku di hundirê Reqa de me hîsar kirine vana xelas bikin û bixwazin bigihîjin birîndarê xwe û bixwazin kesayetên wan ê ku em bêjin yanî ê wan ê mezin weke em bêjin emîrê wan û her wiha hinek malbatê wan ê ku hene wana xelas bikin. Ema em vêna ji wan re dibêjin kî ti carî nikarin vê êrîşa xwe bi ser bixînin. Kî me evaya di berxwedana şervanê me nî kî do pêk hat me evaya da nîşandan. Ew pîlanê wan ê ku xwestin vê êrîşê bikin wana xelas bikin evaya nehat çêkirin. Vê êrîşê ku hatin kirin jî wekî me got ji milê Dêrezorê û bi alîkariya ji milê rejîmê wekî ku hatine ji milê Rojhilatê Reqa ve ev êrîşana hatin kirin û di milê Reqa Semra û heta Mişribê hatin. Ji wir şûn ve em dikarin bêjin zaten di va hemû êrîşa de ji destpêkê û heta dawiya wê ne berxwedaniya şervanê me li hemberî wan hat çêkirin. Yanî di van mila de em dikarin bêjin êrîşê wan hate çêkirin. Berxwedanîkê mezin quwetê me li hemberî van êrîşa sekinî. Hedefê wan ê esasî wek me gotî bixwazin van kesayetên ku bi taybet di hundirê xesta wetanî de û bi taybet cih ku me niha hîsar kiriye bixwazin wana xelas bikin. Lê em vê kêfxweşiyê ti carî nadin wan. Çi kesên DAIŞ ku îro di hundirê Reqayê dimayê ew ê kesên nikle em ê bi heyfa van hevalên me nî ku li hemberî vê êrîşê sekinîn û bi berxwedanîkê mezin van DAIŞ'a sekinandin em ê hemiya xelas bikin. Em ê vê van wehşiyeta wan ê ku xwestin bidin meşandin em ê li hemberî wê hîn xurtir jî bisekinin. Kî heta niha jî ev êrîşana dewam dikin li hemberî wê ne hemen hemen di van saetê dawî de em dikarin bêjin operasyonê me ber xelasbûnê diçe. Bi berxwedanîkê mezin, bi moralekî, bi manewiyetekî mezin em dikarin bêjin ev êrîşa DAIŞ me bin xist. Û êrîşên ku hatin kirin jî wekî me got bi berxwedaniya hevalê me û ji bo ku negihêjin çeperê me nî herî pêş û li hemberî wêna sekinandin di va êrîşa de jî em dikarin bêjin 28 hevalê me şehîd ketin. Û em berxwedaniya van hevala ji bîr nakin û em soz didin van hevala kî em ê di rizgarkirina Reqa de heta damla xwîna xwe nî dawî em ê heyfa van hevala hilînin û em ê karib bibin bersiv ji van hevala re. Li ser vê esasê han em dibêjin ev êrîşê hovane ê ku hatine kirin û ji vir û wiha de jî ê ku bên kirin em ê heta dawî li hemberî wê bisekinin û em ê karibin vê paytextê ji destê DAIŞ'ê derxînin û em ê bikin paytexta azadiyê. Li ser vê esasê em soz didin va hevalê xwe şehîd ku em vê sozê pêk bînin.